جا پشتی دستپێکا پێواژۆیا چارەسەریە هێن کەسێن دی دەستێ PKK'de serbest hatibûn berdan lêbelê malbatên ku zarokên wan hêj di destê PKK'de hêsîrin dilîşkestîne lewrahaya wan ji zarokê wan tune ye malbata İlhan Akulgundê Gümüş yazıya Şirnexê Rûdinê dixwaze îro berî sibê zarokê wan bê berdan da ku dilê wan êdî rehet bibe. Piştî ku pêvajoya çareseriyê destpêkir rêxistina PKK hin hêsîrên di destê xwe de serbest berdan. Yani yaralı ölü. Malbatên ku gihîştin zarokên xwe pir dilşad bûn. Lêbelê dê bavên ku zarokên wan di destê rêxistinê denin newqas bi Swêdin. Malbata İlhan Akulgundê Gümüş yazıya Şirnexê Rûdinê ji van malbatan yek e. Dê û bavê kulfeta Abdulwahab İlhan na li hêviyê ku sermiyanê malê vegere mala xwe nav zarokên xwe. Ev salca kurê min Abdulwahab Ramazan Üzdemir û destê we dana me barij divê ev barişa hotiya em hêvî dikin zarokê me berdin. Vallahi me keyfa dinyayê peve divê. Me divê dinya peve keyfê bike. Zarokê me jî gun nehin. Niha kurê me xelkî kuşt. Ev jî bile berdin. Me divê kurê me berdin ev zarokê wîne li vê erdê ne, pêxwayî ne, kesnî ne, insanên ne ew hûbê me kî zarokê me xwayî bike. Bav Halit İlhan dibêje deh mehberiya na kurê min ji alî rêxistin hate revandin û ji wê rojê heta roja îro heya me jê çênebû. Me bakiya Diyarbekir me li wê bakiya însan haklarî em çûne cema me gotiya zarokê me bipirsin em nû batin Cumhurbaşkanî em batin Başbakan em batin Selahattin Demirtaş em batin Ahmet Türk bi tümê însanê DTP hemiyan batin o em hêvî dikin zarokê me bipirsin em jî dixeherin ev seçar zarokê wan vê erdê ne pêxwayî ne mekayînî çi sin cewabê em hêvî dikin we berdin. Pîreka Abdulwahab İlhan jî daxwaza serbestberdana zilamê xwe dike û dibêje ev serê zalekê ye bi zarokê xwe ve li rastê ma ye. Na hevser Fatihê İlhan digel çar zarokên xwe li hêviya wan rojê ye ku zilamê wê bê ser zarokên xwe û vêgere çûnewarê xwe. Ez dixwazim zilamê min jî derkeve yanî ve madem barişê dixwazin em jî dixwazin yanî bas heta na eva çiqas çêbû em jî teabîn yanî zarokê min ve erdane û ez insaneke xerîb min vir yanî ez jî weke wa dixwazim.